Hevpeymaniya Niştimaniya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûrî got berhevkirina destûreke nû ji bo Sûriyê bi tenê nikare veguhestina siyasî ya rastexîne bicê bîne. Duh desteya siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî civateke xwe ya asayî li dar xist û tê de encamên karên ofîs û komîteyan serbarê devdîtinên vê dawiyê ku Hevpeymaniya Opozisyonê derbarê pêşhateyên siyasî û meydanî encam dane hatine gengeşekirin. Di civîna desteya siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî de tekezî li ser dîtin û pêngavên ku dê ji bo wê yekê kar ji aliyê koalîsyonê ve were kirin hate kirin ji wan xalan jî giringiya biserxistina ezmûna rêveberiyê li navçeyê jêr kontrola opozisyonê, piştevaniya hikûmeta Sûriya demkî ji bo avakirina artêşeke niştimanî û pêşxistina xizmetguzariyan, danîna planekî tevehdarane weke amadekarî ji bo proseya hilbijartinê bi serpirestiyekî navdewletî. Berhevkirina destûrekî nû ji bo Sûriyê bi tenê nikare veguhestina siyasî ya rastexîne li gorî Peyamnameya Cinêfê û biryara 2254 bicê bîne. Duhê civînê de her wiha derencamên seredana ji bo Washington û New Yorkê di çarçobeya civînên Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî de û tekezî li ser giringiya bicêkirina biryara 2254 bi tevahî li gorî xişteyekî gav bi gav ya demkî ku ji desteyekî hikûmranî ya veguhêz dest pê dike hate gengeşekirin.